Diya zavê tu hedî daweta kî? Alay xwe. Navê çi ye? Reşo. Reşo ha. Tamam. Tu ji bo bûka xwe hêja û Reşo dibêjî çi? Evin bimbarek be û bi xêr û xweşî bi hev re emrekî dûr bi hev re derbas kin. Emrekî dûr. Dirêj. Emrekî dirêj bi hev re derbas kin. Ha. Û ji û xweşî. Û ji kur ve tên? Ji Kurdistanê dibêjin. Em ji Kurdistanê ji Diyarbekirê ne. Diyarbekir. E. Tu çend torna ji Reşo û bûka xwe delal dixwazî? Ê wela Xwedê zane. Ê Xwedê wela nizane. Kesek zana Xwedê aciz nabe. Na ma digerkî bêjî çiqas? 7 û 7 usulê Êzdiya ye. Na na 7 û 7 na. 10 û 10. Na lo tu zêde dibêjî. Zêde dibêjî. Sisê. Sisê? E bira sisê. Hala îsil em diya bûkê jî dîtin. Ma diya bûkê bêje çi? Hûn jî bi xêr hatin. Xêr û selamet. Hatin vê derê. Ev alemê hatiye giştî bi xêr û selamet were bi xêr û selamet herre malê. Û keçik keçika min e lawik jî lawê birê min e rihê min e. Înca diya zave got sê torn dixwaze. Tê çiqas torn dixwazî? Torn? Wele tornê pir derdê wan pir hema bira sisê bin bira ya min jî weke ya wê be. Yandî hûn her du hûn zanin sisê sisê bes e. Besî we. Em her du jî qîzê apê hev in. Eslê me jî ji Diyarbekir e hema li wêran şerî zewincî me ez ji wêran şerim. Ana li wê derê ya şenîş bû me. Heta jî ana hatime vira. Ê zavayê me Reşo jî ber min e. Tê ji bo daweta xwe û nîvana xwe dibêjî çi? Dibêjim çi ma va vana giş ser çava hatin û Tê ji bo daweta xwe îro dibêjî çi? Ez jî gotinê mezinê xwe qetilmîş dibim. Mêvanê me tev de ser sera ser sera hatine vê derê. Also von wem bist du jetzt der Freund? Von dem Bräutigam oder von der Frau? Ich bin äh, vom Bräutigam der Freund. Bräutigam. Was bist du vom Bräutigam? Nachbar? Freund? Nachbar. Nachbar. Ja, ich wünsche Ihnen vor allen Dingen alles äh, Gute, viel Glück und dass das ewig hält, was heute gebunden wurde. Also erstmal die Frage, wie schmeckt das Essen hier? Sehr gut. Nicht zu salzig? Nein, ich kenne das türkische Essen. Äh, wir sind Kurden. Und kurdische Essen ist ja fast gleich. Okay, äh, was sagen Sie zum äh, Bräutigam und zu der Braut? Die sind sehr schick. Also türkische Hochzeit, Äh, ich korrigiere Kurdisch. kurdische Hochzeit. Ja. Genau. sonst müssten wir wahrscheinlich, kriegen wir nichts zu essen. Ja, erzählen Sie weiter. Äh, was, was wünschen Sie dem Brautpaar und dem, dem Bräutigam? Dass die Ehe so lange hält, wie es geht. Viele Kinder, Wie viel? so viel sie mögen. Zahl. Na, so vier. Noch ein deutscher Gast hier und äh, ich habe gerade so einen negativen Beitrag hier gehört und zwar die Musik wäre zu laut. Ja, eindeutig zu laut. Mir tun schon die Ohren weh. Draußen ist es angenehmer als hier drin. Okay, also ein Wort zum Heimbesitzer, er soll die Musik mal ein bisschen leiser drehen und mal die Lüftung anmachen. Äh, was sagen Sie zum Brautpaar? Ja, super. Also hübsches Brautpaar. Die Braut könnte ein bisschen mehr lächeln. Die ist sehr ernst. Aber ja, vielleicht ist es ihre Natur. Genau. Äh, was wünschen Sie dem Brautpaar für die Zukunft, als für die, für die komm- verkommenden nächsten 40, 50 Jahre? Genauso alles Glück auf dieser Welt, Gesundheit. Ja, Wie schmeckt das Essen? es schmeckt sehr gut. Alles klar, Dankeschön. Em jî Hozan Hozan Sezgin me dît û Hozan Sezgin ji ji bo bûk û zavê tiştekî bêje. Belê ez pîrozbahiyê bûk û zavê dikim xêrhatina tevaya mêvana bi rastî ez gelekî kêfxweş im ku îro li vir hazir im îro li vir dawet bûme û spasiya ay video kekê Weysî Doxan nû hatê delal heta bigihînê nîhat ez dibêm spasiya wan. Pirsekî min tenê heye. Çiqas torin tu ji bo bûk û zavê bixwazî? Çiqas zarok? Çiqas zarok heta Xwedê dibê bes. Yanî hezar. Xwedê hezar gelek in çikî serê wan ê pêr bêşê 10 bes in. Li gel rêz û silavên birayên we kak Sezgîn Evşiyo. A lawê xalê zavê jî vir e. Tu ji bo bûk û zavê dibêjî çi? Ji bona bûk û zavê destpêkê ez bi xêratina dostê xwe, merivê xwe, însanê xwe yê hatine dawetê ez gelek gelek ji bo wan spas dikim û li ber devê derê bi tûm yanî bi taybetî Kurd û Êzdî însanê me be û ji bûk û zavê re jî ez wan pîroz dikim. Tabî ez karim bêjim daxwaziyekî min jî ev e emrekî heta bi hetayê yanî hetanî sonê înşallah umûda min ew e bi hev re derbas kin. Çiqas torin anî yanî zarok tu ji bûk û zavê dixwazî? Bi rastî tu xeberdanî ew tişt belkî ez karim bêjim li Ewropa hinekî degişik e. Ew zêde zarokê pir lazim e naşibe mesela em karim bêjin welat. Ew zarok heke piraniya zaroka hebe lazim e tu xwe ji wan pêşeroja wan zaroka re jî di aliyê ez karim bêjim zanistiyê aliyê perwerdê de jî tu çi xwe karî wan zarokana zarokê pir bi rê ve bibî. Ew ê wextê dîtina min e te got erê yanî ji dudiya heta sisiya ez kafî dibînim. Gotinê dawî tu dibîjî çi? Cardin gotinê dawî ez ji bo cardin hevalê xwe halqê xwe mêvanê xwe taybetî hatine vê derê pir pir spas dikim û ji bo hozanê xwe jî bi taybetî ay vîdyo kamera ciyê me dev û zurnê me ay dîn kemaçê ciyê me nedîm û hevalê me yê hozanê dinê te got erê ewî jî gelek gelek spas dikim te got erê spasiyê xwe bi tûmê mêvana re dibêjim û ez tiştekî bêjim bi taybetî ev e. Spas. Merhaba Onkel Emer Adar tê sera û çava dî daweta vê her du gênca tu ji bo van her du gênca dibêjî çi? Ê wele bi rastî ji bo van her du gênca ez emrekî dirêj ewil ji wan re dixwazim. Û bira baş li hev û dibikin, dengê wan here hev û din, civaka me êzdiya nas bikin û nava vê civakê de jî Yaşameke dirêj û wisa girêdayî hev û dinê û boy topluma me boy gelê me kêrî hev û dibîn hetanî dawiyê yanî em yaşameke wisa ji wan re dixwazin heyateke wisa rast ji wan re dixwazin. Wele gotinê dawî gelek spas dikim ji bo programê we jî ji bo hewka we jî û serkeftinê dixwazin ji bo daweta wan û ji bo van her du gênca. Te xêrê be û êzdî ne û riya hev in û tiştekî ha pir başî delal e. Ê wele ema ew kêfa wan e ji qasî çêdikin bira çêkin. Ji Kurdistanê çi qasî ne? Wela Kurdistanê em em çi qasî çêkin hindik in. Em welatê me tine, ciyê me ne xweş e. Li vir an hindik an hindik em bê welat bin jî li virê nebaşîn çêdibe. Ema li welat çiqa hebin, em çiqa şer bikin, em bimirin em zêde dibin. Baş e. Zêde, zêde baş e. Yanî pênc xweş bes e. Li vir pênc bes in. Ji vir bên pênc bes in. Li Tirkiyê, li welat, li Kurdistanê deh jî, 20 jî ne bes in. Aye 20 heb. Xwedê hinek 20 heb hene. Camêrekî wir jê jê re dipirsîn di televîzyon de digot ez nizam ez ema malê wan bijimêrim. Tamam. Deh heb 15 heb bes in. Gotinê dawî de dibêjî çi ji bo bû guzavê? Êsta xêrê be, li riya xwe ne temîz delal, tiştekî ha pir delal e. Ev dawet kultureka me yanî temel e. Ji bav û kala de va îşa dewam dikin bê û em hêvîdar in ev kultura me dewam jî bike. Hem kultura dînî ye hem jî ya irqî yanî milletî ye bê û zava jî xwarzê min e û bûk jî xwarziya min e. Her du jî bêje xwarzê min in bê ez ji wan re weke tirkan newetî hetanî umir boyî tifaq û şereflî namûsî bi hev re derbas bikin û bi hev re bijîn û emrekî delal û xweşik bi hev re derbas bikin bê. Lê belê tiştekî din heye bê çêkirin qolayî ye ew natûa wek alman newetî yanî tiştekî xwezayî ye xweda dikare bide ama gerek tu çêkî tu xwedî kî jî lê xwedî dekevî. Ji wî re xwedîkirin lazim e, ji wî re yazî lazim e, mekteb lazim e, terbiye lazim e. Nek tu çêkî û affedersin bere çola dî bibin diz û bibin nebaş bê. Gerek en azena tu wî gucî di xwe de bibînî û wan zaroka ewila ewilî terbiyeke xweş, efendime söyleyim yaziyeke xweş, kultureke xweş tu bidî wan însana tu zanibî te zarok çêkirine. Ama gavê tu wan zaroka çêkî û sade çavê xwe bere perî wî dî begorê. Wê çaxê ne ew zarok îfra dibin terkê tikeve kuçakê ê bibin diz, Ê bibin nizam çi navê min re jî xera dibe te got. Yê jî yanî bûk û zave dengê we hate ji bo zarokê xwe jî efendî bin. Zarok, zarok ne temîz, faydalî ji irqê wî re, ji miletê wî re, ji dînê wî re. Bira hindik be, bira rindik be te gorê. Zêde be jî ema gerek tu lê bibî xwedî di bin kontrola meriv de be. Te çê kiriye û bera çola daye te tişte jê fehm nekiriye tu jê fehm dikî. Temamê wî derd û bela ne. Spas dikim. Ma bira xweşik be temîz be. Ez jî gelekî spas dikim ji bo we û têm çavê te. Spas dikim, spas dikim. Ser xêrê be bi hev re pîr û kal bibin û rojê wekî no devê derê miletê me gişî be ê êzdiya timama. Ez ser xêrê be bi hev re pîr û kal bibin û xêr û xweşî be û serê we teva be jê vatan. Hozan Cîwan cî îro vir e. Hozan Cîwan tu ji bo bûk û zavê dibêjî çi? Ez berê her tiştî Silav û rêz ji wan re dikim û pîrozbahiya ji wan re dişînim, jiyaneke bi rûmet ji wan re hêvî dikim. Ez hêvîdar im kî coşeke xweş bi hev re derbas bikin. Tira li gorî erf û edetê kurdiyê pêş şeş hevam dixwazin. Ez bûk û zavê li hev pîroz û bimbarek dikim û daweta wan pîroz dikim. Û gelek silavên min ji heçê naskirî û merivê malbata bûk û zavê re hene. Ja, natürlich viel Glück, alles, alles Gute für die Zukunft. Das wünsche ich Ihnen, freut mich wirklich sehr. Bira sax bin û. Natürlich das Beste, alles Gute, natürlich auch später Nachwuchs und das Beste. Alles Gute, viel Glück, Gesundheit, alles Mögliche. Ja, Gesundheit, Glück, viele Kinder, mindestens vier. Ich wünsche ihm, dass der Gesundheit und Glück der Begleiter sein, seines Lebens wird und dass er viel Erfolg in seinem Leben haben wird. Spas dikim ji bo vê reportajê, ji bo kameracî me Dogan, ji bo kamerayçiyê mezin û şefa ay vîdeo Weyzî û se mîkrofon Nûhat e û se qirana me jî Nîhat e. Spas dikim. Şev baş, bî nexweşî de.